Eve paşmavên bordumana dihî bişeva firokên welatê Tirkiye bûn. Li geliyê sergele. Wekû diyar jî hêş topên wan paşmavê wan li vê deverê mayne. Her wesa jî ava serekiya gundî jî hatiye teqandin ji bagî firokên welatê Tirkiye. Wekû diyar jî di vî wêneyê de ev devere bi temametî hatiye borduman kirin wekû li wênê li pişt me jî diyar bûye hûkara wê yekê ku bax û bîstanên halatên gundî bisojin.